Xweş temaşevanên hêja bi bernameyeke taybet em li pêşberî we ne. Îro hunermendên me hêja mêvanê me ne û bi wan re derbarê pêvajoya dawî de geşedanên dawî de em ê hevpeyvînekê sohbetekê bikin. Belê hunermendên me hêja Xelîl Xemgîn, heval Diyar Dêrsim û heval Hozan Comert hûn bi xêr hatin bernameya me. Nava xêrê de be spas dikim. Belê him mewsim germ e, havîn e, li Kurdistanê bi taybetî niha erd dikele û him ji hêlekê de atmosfera siyasî jî germ e. Kurd gelek hêla de di bin dorpêçekê de ne. Derbarê ev geşedanên dawî de me xwest em were sohbetekê bikin. Carinan bi ser çaver hatine. Em dixwazin bi hevalê mamoste Xelîl Xemgîn re dest pê bikin. Mamoste niha em di meha tebaxê de ne. Hefta borî salvegera komkujiya Şengalê bû û niha 15 tebaxê jî tê. Ji hêlekê jî vê li Başûrê Kurdistanê dewleta Tirk operasyonê dagirkeriyê bi hemû hêza xwe didomîne û dîsa di van rojan de him hevdîtinê ku bi Pûtîn re çêkirin him hevdîtinê ku bi NATO re çêdikin hewldanek ku anî ku dîsa li hemberî Rojava jî operasyoneke berfirehtir dest pê bikin heye. Di rewşê ku wisa de hûn li ser gelê Kurd têkoşîna azadiyê xetereyên bi çi hawî dibînin û vê pêvajoyê Bi çi rengî dinirxînin? Belê. Berê hemû temaşevanan bi hurmet silav dikim û her wisa hemû şehîdên şoreşê, şehîdên Şengalê bi rêzdarî bi bîr tînim. Erê em rojê di me wisa bûne, salê di me wisa bûne. Her mehê heyvikê de di her Rojekê de munasebetik heye. Em ber bi 15 Tebaxê ve diçên. Roja vejînê 15 Tebaxê ji niha de dibêjim li gelê me pîroz bê, li şervanên azadiyê, li şehîdên me, li Rêber Apo pîroz bê. Vejîna Kurda di heyva 15 Tebax de dest pê kir û heyanî niha jî bi hemû hêza xwe, bi hemû têgîniya xwe berdewam e gelek tiştî bi xwe re afirandin. Rastî pirsên we pirsên ku me re ji siyasetmedara bipirsê ji kesên ku dinirxînin em em kesên hunermend in a mamoste Comerd hevalê min diyar em bêguman em ê bi nêrîna hunermendan bi ewa hunermendan mêze bikin. Helbet rojevekî gelekî germ e mîna we gotî li her aliyekî. Belkî erê ewna dibêjin em di bin dorpêçanekê de ne. Ema dorpêçana li ser gelê Kurd ew ewa wê herî bêtir di îzolekirina Rêber Apo de xwe îfade dike. Bi salayê tim vaya xiya ye. Ew dema ku Rêber Apo dîl girtin, navê wê dîlgirtinê îzolekirin e. Heta niha jî bi hemû detayên xwe ji te berdewam dike. Lê gelê Kurd jî va têkoşîna nesekinan. Yani va îspat bû ku bi dorpêçkirinê nikarin vê şoreşê bidin sekinandin, nikarin derbe bikin. Rast e bi bedelên gelekî mezin tê ew kirin, tê meşandin. Lê ev şoreş xwe didewamîne. Me berê ji gelek hevpeyvînan de gelek caran me va nirxnê xwe gotine. Şoreşa Kurdistanê berê digotin tevgêrên an jî hereketên rizgariya netewî an hereketên rizgariya şoreşgerî yani navê wana li dinyayê gelek herêma hebûn. Mêze bike ev hereketana yek neman di serdema me îro de. Ji xînî şoreşa Kurdistanê bi vê ezameta xwe, bi vê hêza xwe şoreşek din li ser lingan nema. Şoreşa me ber ku şoreşekî însanî ye. Şoreşekî teybetiya wê di her alîkî de ji şoreşên din cudetir heye. Şoreşekî hem rizgariya netewî ye hem jî şoreşekî çareserkirina pirsgirêka însanî ye a di dinyayê de ku niha gelekî giran e. Niha di vê atmosferê re de ku gelek tişter nav lê dikin ne şerê cîhanê sisiyê dimeşê, li her deverikî cîhanê şer û bevçûn û kuştin û xwîn û malwîrankirin û li her alîkî de trajedî hene. Di nava va. dengeyên hana li dinyayê ku her roj tên guhertin de şoreşa Kurdistanê, tevgera azadiyê xwe bi vê hêza xwe, bi vê ezameta xwe xwe li ser linga girtin, tenê ne, her wisa jî mezinkirina tekoşîna xwe û berxwedana xwe manekî xwe din qezenc dike, îfadekî xwe din qezenc dike, dibe mînak. Him ji tevgerên mirovahiyê re, ji mirovahiyê re dibe mînak. Hinekî jî pirsgirêka Kurd, rewşa gelê Kurd hinekî jî pirsgirêka însanetiyê ye. Yanê her diçe heva êdî êdî tê fehmkirin ji aliyê dinyayê ve. Wek mînak bîjim yanê çima civîna NATO tevayî ser pirskin bi nav nekirin ema rojeva wê hemû li ser mesela Kurdî hat çêkirin. Li ser pirsgirêka Kurd, li ser tevgera azadiyê hat nîqaşkirin. Ev care ewilî dîroka NATO de ev tê nîqaşkirin. Demek Hew çi îzolasyonê jî bikin, çi jî bikin peskirina an jî rawestandina vê tevgerê tune. Ev şoreşa bi ezameta xwe mezin bibe û wê bi ser keve. Baweriya min ev e, wê bi ser keve. Niha şerê ku niha tê meşandin him Başûrê Kurdistanê Şerê ku ji hevdê Nîsanê û vir de da êrişên ku eva di dîroka vê şerî de 40 sal in, eva şerê herî mezin e. Bêguman li gorî dewleta Tirkî wê jî projeyê wê hene ema şoreşê jî projeyê şoreşê hene. Parastina nirxan, parastina destkeftiyên Kurdan şoreşê yanî tevgera azadî ji bo wê bêm delameta yekemîn e. Girîng e biparêzê. Mamoste tiştî got bala min kişand. Niha te got kî ev 40 salê dawî de ev êrîşê herî mezin in. Belê. Bêguman salê berê jî operasyonê him dersînor çêdibûn him hundir çêdibûn. Wêya min meraq kir. Yanî cudahî ji ku tê? Çima ev ê herî mezin e? Kîjan hêla xwe ji ê berê vediqete? Rast e. Na alî dema ku tu li biryara vê şerî dimêze dikê û di demê ku tê de hatî de vana çawa hatî pêlankirin, tu mere dema ku li vê gişkî mêze dikê berê çend cara Êrîşên wisa mezin kirin û gotin em ê vê carê pkk ji holê rakin, em ê gerîla tesfiye bikin. Heta pêlanê ku kê bişînin ku derê, çawa surgun bikin, çawa ev pêlanina bîla ji xwe re çêkirin yanî wisa guhê însana de bi dengê bilind digotin ne. Yek ji vana bi ser neket. Me êrîşên 2008 ser Zabê me bîra her kesî de ku çawa li wira çûn û reviyan. Salî çû ne dûr li ser Garê û Metînan me dî êrîşên çawa çêkirin, dîsa têk çûn. Na 2023 ji bo dewleta Tirk ji bo wana armancek e. Ew dixwazin 2023 ew sînorên ku wan îdîa dikin sînorên wan ê mîsaqî milî girîngî temam bikin ji bo vê gelek proje gelek gav avêtine ev stratejîya wan de ye yanî stratejîya dewleta Tirk de ye. A Erdogan MHP ewna niha ew gurê vigirtin yani wezîfe destê wan de girîng vê pêk bînin. Vê jî li gorî hesabê xwe der û hundir jî gişkî dipîvin. Niha çima ev êrîşên niha li ser yani pirsa wan dibêjin di ji bo wana şerê ku Ukraynayê derket derfetik ji bo wana peyde kir. Derfetikî ku em dikarin di vê de krîza dewletê ku di nava xwe de di hundir de hem krîza ekonomî ya aborî, tengasiyên di hundirê Tirkiyê de, aliyê hiqûqî de, aliyê edaletê de, di aliyê civakî de pirsgirêkên gelekî mezin in. Û ber bi hilbijartinekî sala pêş me de ber bi hilbijartinekê diçin. Ev desthilatdarî dixwaze li ser ewa xwe bisekine. Ji bo vê ji xwe re plan proje çêdike. Firsetekî gelekî mezin bû ku atmosferê şerê li Ukrayna derxist ku bi vê yekê re jî hemû derfetên ku li Başûr bi dest xwe xistine vayê bi kar bîne wek firsetekê bû. Wana bi wê li ser vê yekê êriş kirin û êrişekî dijwar e. Yanî cara yekî ye 40 salî ji bo wê dibêjim 40 salî bi. Bi him aliyê teknîkî de, aliyê leşkerî de, heta aliyê hêjmara leşkerî de û bargehên ku bi kar tînin li ser gerîla û herêmên ku êriş kirine de cara ewilî bi hêzîkî weqandara mezin dikin. Em dibînin mesela vê dawî çawa çekên qedexekirî li di nava dinyayê de vê çekina bîle bi kar tînin, çekên kîmawî bi kar tînin. Eva gî vê nîşan dide. Ev dixwazin bi çi bedel dibe bila bibe dixwazin ku armancê xwe yê 23 ya bi rengekî pêk bînin. Ema her tiştê ku ew dixwazin nikarin pêk bînin. Berxwedanekî gerîla wisa derket holê yên ku behsa şerê Ukraynayê dikin, yê ku behsê şerên Afganistanê nizan ku derê dikin, bila herin dersal bibînin gerîla dersekî çawa didê. Yani ez vê wek propaganda nabînim ama her roj em dişopînin, her kes vê dibîne. Bi hêzekî weqandara mezin Çawa şervanên Kurd, gerîlayên Kurd nikarin gavekê jî pêş verin. Niha ew der yanê Zap, Metînan, Aveşîn ji bo wan bûye bûye çiravekî nikarin jî derkevin. Belê. Nikarin jî derkevin. Ji bo wê dibêjim şerekî mezin e û heval nik şerên ku her roj êrîşî Mexmûrê, Şengalê, êrîşên li ser Rojava, êrîşên suikasta ku dikin, bi çi rengî tim dixwazin ku encamê bistînin. Ema tevgera Kurd jî, tevgera azadiyê jî, şoreşa Kurd wisa destgirîdayî nemayî. Bêguman. Bi rihekî berxwedanî herî mezin, belkî pirsgirêka me herî bêtir ku çawa gelê Kurd bi xwe bikeve vê şerî. Yanê tenê gerîla ne. Belkî pêvajo ku herî em li ser bisekinin û Kurd herî bêtir serê xwe lê ser bîşînin, ber ku ji bo wê gerîla şoreşê ev şera, ev êrişna bi şerekî hebûn û nebûnê bi nav kir. Tamam mamoste gotina xwe ji bîr nekin ê dewam bikin ji xwe. Niha em derbasî mamoste Comert bibin. Mamoste Comert ji cihê ku mamoste Xelîl berdayê qala êrîşeke mezin kir, rast e êrîşeke ku niha zêdetir bi quweta teknîkê tê rêvebirin û li hemberî wê jî berxwedaneke yanî bi gotina rast fedayî ye. Yanî em dîsa dixwînin di çapemeniyê de ew ciwanên Kurd, şoreşgerên Kurd li gel ku zanin wira wê bên kuştin jî axa xwe bernadin û heta kêliya dawî jî berxwedana rûmetê, berxwedana mirovahiyê dikin esas. Yanî ji hêla hêz û quwetê de bêpîvaniyek mezin heye. Hûn vê pêvajoyê çawa dinirxînin? Weke mamoste Xelîl got tiştek balkêş bû ku gerek tenê ev berxwedan Bi ser milê gelî re neyê hiştin. Gel jî gerek hinekî vî barî ragire. Baş e wê ev çawa pêk bê? Belê spas dikim heval. Ji te re hevaleke piştî kamerayê de kar û xizmetê xwe dikin. Dîrokê de lêkolînvan, arkolog xebatê xwe de Girê Mirazan li herêma Rihayê kolandinê de 4000 sal dîrok yanî pêş de çû. Bû 12000 sal dîroka mirovahiyê. Girê Mirazan cîkê xwedawendan bû. Destpêka mirovahiyê nika ew dera ye. Şengal jî eynan rûpela Girê Mirazan e û hezaran saleke dîroka mirovahiyê de çiraya herê dawiyê dişewitiyan vê derê de. Tenê ev xwezaya xwe û bawermendiya xwe, beytên xwe, îbadetê xwe yanî ew û tabîat û xwedayê xwe. Ser wê axê de normalê xwe de vê derê de te pirs kir têm wê derê jî. Mirovahî eger Şengalê mêze bike ne desta tanqê xwe heye, ne topê xwe heye, ne sîlahê xwe heye, ne kesî re xirabî kiriye dîroka xwe de. Yanî heft sit heşt sit. Hezar însanê ki emanetê kaînatê, xweza, xweda, felek çawa qebûl dikê, çiraya herê dawiyê bû ji bo mirovahiyê dişewitiya. Tim û tim dibêjim mîna emanetê ki em bibêjin dîrokê de ji me re maye îro 8 milyar însan heye ser rûkê dinyayê de, ew jî nîşangehê 8 milyar însan bû. Tenê yê kurdan nebû dizanî ev a. Îhanetê herê mezin heftê tene em dibêjin heftê û cacan du du sê sê çar pênc tim tim fermanan de derbas kirine. Lê feqet îro jî bîle ew fermana aynen rêbertiya dewleta Tirk da hûn dizanin DAIŞ, DAIŞ jî DAIŞ jî dîsan em bêjin verziyonekî desthilatarên Rojhilata Navîn bû. Wanan da berdewam kir. Vê dawiyê da jî em bêjin bi sîlahê xwe, bi teknîkê xwe car caran li wê derê yanî hewkî parastina xwe çêkirine. Tu mêzêdekî dîsan îxanekê, îxanetêke ji destpêka mirovahî hetan roja îro berdewam dike hîna ew jî berdewam dikin. Nika Rojhilata Navîn de dema me ya îro de înan ki heval Girê Mirazan pir girîng e. Ji wê derê hetan roja îro em bibêjin miletê Kurd Navê xwe jî çiqas xweş e, girê mirazan e. Yanê mirazê mirovahiyê li wê derê ye, binê wî de jî ew derket. Nika îro du tişt hene. Yek heye ke Tevgera Azadî ye, Serok Apo ye, ewladê miletê Kurd e. Îşte milak Şengal jî em bibêjin nîşangehêkê em bibêjin belkî serokatî wer li ser Şengalê disekiniya ke her tişt mîna ber çavê wî de bû. Ji me re me tim û tem şiyar dikirin çi dibe pêşeroje zanî evan. Nika ji bo wî jî germahî we got, germahî ki Rojhilata Navîn de rasterast jî hem tabîat hem xweza hem jî em bibêjin şer de, siyasetê de, polîtîkayê de berdewam dike. Nika vê derê de du tişt hene. Qet pir fere nerin. Yek heye ki em bêjin desthilatdarên dinyayê ye, dinya destpêkê de jî wer hatiye. Desthilatdar in, yek jî mazlûm û heqîqeta mirovahiyê ye. Tim û tim wer hatiye. Gerek bi navê ol, gerek bi navê felsefe, gerek bi navê em bibêjin şexsiyetan, yanê çawa dest da digirî destpêka mirovahiyê du xetan de hatiye. Serokatî dibêje kapîtalîzm îro ne ta Sumeriyan dest pê kiriye hetan roja îro tê. Desthilatdar yanê. Heta roja îro ama şeklê xwe bîçimê xwe. Lê aliyê mazlûman heqîqet jî wer bûye. Hatiye îro heqîqet li ber em bibêjin pêşengtiya wî ewladê miletê Kurd, keç û xortên miletê Kurd dike. Ama va heqîqet heqîqetekî wer ye ki em bibêjin tahlîla wî bi zanistiya Bi zanistiya îro kapîtalîzmê, sîstemê, tarîfê, em bibêjin bi hunerêkê tarîfêkê ê dikin tevahî dibêjim ez, ew tarîf nine. Rasterast şîvan heqîqetekî were ye ki temamî mirovahiyê her ki çû pel bi pel dike bin bandora xwe tesîr dike. Yanê Nasnameya miletê Kurd, azadiya miletê Kurd azadiya Rojhilata Navîn e. Azadiya kaînatê ye. Yanî dinyayê de eger însan nefesekî bigire nemaye nika. Dinyayê de her tişt tek çûye, menfeet, çiqar, madiyat yanî çi bibêjim manewiyatekî dinyayê de nema. Yanî serokatî dibêje dinya wer bûye ke hişk hişk materyalîst dibêjin ya materyalîst car caran tek materyalîzm bibe eger bawermendî eger manewiyat însanan de ku Têk çû nema wê çaxê însan rasterast jî dibe canawarên berê hebûn ya digotin hebûn neslê wan qediya çû ev bibêjin însan nedikaniya jiyan bike ji wan canawaran sed qatî daha zêdetir dinya ketiye kemîna desthilatdaran. Pir xirabîkî pir mezin derbas dike. Em ê çawa ji wê kemînê xelas bin mamoste? Ji wê kemînê em nika mîna ku hunermend li vê derê rûniştine. Beşê vê hene. Yanê heft salî bigire dikin jiyanê karê xwe. Heft salî zarokekî bigire. Em bêjin hetan heftê salî bigire jine her çîn tenê çînekî ne her çînê mirovahiyê gerekî vê tevgerê de gerekî em bibêjin rolê xwe bilîzê. Mesela hunermend jî, siyasetmedar jî, sosyolog jî, fêlezof jî, ji xwe dilîzên jî yanî heye. Yanî her kes karê xwe dike feqet têrê nake giranî, giranî, giranî bar li ser ewladê miletê Kurd, keç û xortê miletê Kurd a ye. Mêze heval 40 sal e. Yanî alî olî de eger tofanekî rabûbû Nuh dibêjin, çunkî ser wê axê ewladê miletê Kurd şer dike. 40 rojan Hezretî Nuh tofana wî wexta ki bû, ew jî Xuda alîkarî dikir, Cebraîl dianî dibir, em bibêjin gotinê Xudayê xwe. 40 rojan berdewam kir jiyan Nuh da li wê derê dest pê kir. Lê feqet 40 salê heval. Yanî va bawerî daye me, daye miletê Kurd û daye miletê Rojhilata Navîn. Lê feqet Her tiştê hemberê vî de ku kar û xebateke desthilatdar dikin, çawa bikin ku pêşiya em bibin navbera vê tevgerê û navbera fikr û ramanê serok û navbera şehîdên miletê Kurd û şerwanên hêzên parastina gel çawa nav wanan de em bibêjin Yanê îxanetê ser îxanetê ki bike ki negêşe hevdun. Çawa, va çawa dike? Zîndana ki serokatiyê me mesela hepis kirine em bibêjin, dîl girtine yanê wa yanê fîzîkî girtine. Çawa ki li wê derê salane ki naîle ki têkilî çêbibe. Çawa ki bi hezaran bi fikr û ramanê Serok Apo ewladê miletê Kurd em bibêjin şiyar bû, çawa ki bi hezaran, dehhezaran însan kirine zîndanan. Ev dira jî qut kirine. Em bibêjin aliyê din de jî hemû quwet û qudretê xwe çi got? Hunermendekî, nivîskarekî tirkan digot, dewleta tirk tim û tim 200,000 eskerê xwe li wê derê heye. Yanî 40 saleke li wê derê 200,000 eskerê xwe wê sînorê de heye. Nika ketiye hundir. Yanî însan hesab dike heval 200 yanî 200,000 însan ki bibe 40 sal çiqas dike heval? Du du çar, nêzîkî hema heman 30 40 hezar saleke erê milyoneke li wê derê eskerê Tirk şer dike. Feqet hember de çi heye? Dibêje 2000, 3000, 4000 ew jî çûn neman. İşte va quwet û qudret hem manewiyat e ji bo mirovahiyê, hem alî maddiyatê de jî ber çavê însan de ji bo wî jî her kes rasterast jî yanê Serokatî yan jî her kes mîna gotina wê dibêje mutlaqa bi şehîdekî re jiyan bikin. Yanî jiyana meriyan de çawa ku umrê însan derbas dibe mutlaqa jiyana meriyan de parçekî yanî însan gerekî çunkî va lazim e însanlar re manewiyat lazim e. Yanî bi şehîdekî re tim û tim jiyana xwe berdewam bike ruh û fikr û ramanê xwe pratîka xwe tim û tim li ser wan de bibe. Belê. Mamoste Comert jî anî derekê balkêş ji bo hemberî vê êrîşa mezin parastineke manewî, yekgirtineke manewî dike. Mamoste Diyar, di vê noqtê de esas dema ku mere dinere ev dewlet li gel ku her sal hema bêjî ve operasyona dike dîsa jî dev jê nagere. Weke mamoste Xelîl jî got heta dixwaze niha bi êrîşa herî mezin di salvegera sedemîn sedsaliya damezrandina xwe de encameke bingehîn bigire. Di vê noqtê de dema ku mirov dipirse ev vê wêrekiya xwe, vê cesaretê ji ku digire, weke şexs dema ku ez dipirsim bêguman mere dibêje kî ew pêşî ji qelsiyê nava me digire. Û vê noqtê de demek berê jî te jî ez bawer im tespîtê ku wisa dît ku te heta stranek bi vî hawî çêkir, Kurmê Darê kî di pêşgotinê me yê Kurda jî de ev reha wê digihê heta dîrokên herî kevnar. Belê em werin ser vê noqtê. Xuyayê ev lewaziyeke me yê. Vê rewşê de ev bandoreke çawa, ev kurmê darê bandorek çawa li ser vî şerê man û nemanê dike? Spas dikim. Berî ez bersiva pirsê bidim, ez jî dixwazim salvegera komkujiya Şengalê ye. Ez bi rêzdarî hemû şexsê şehîdên Şengalê ê fermana heftê çaremîn de hemû Mamoste Kerem kî bawerim deng hinek pirsgirêk heye a ji wî re tu xeber bide. Ev çima bû ya? Ê min çênabe ha? Deng herhalde baş naçe e. Êdî baş e. Beriya ku ez bersivê pirsê bidim, ez jî dixwazim salvegera komkujiya Şengalê di şexsê şehîdên fermana 74emin de hemû şehîdên şoreşê bi rêzdarî bîr tînim. Heta niha jî hîn bêtirî du hezaran jinên Êzidî, jinên keç û jin destê DAIŞ'ê de ne. Di vê sedsala bîst û yekan de bazara de hatin firotan. Ez tim tekrar dikim, eger her kurdek gereke wisa bihesibîne ku ew dayik û xwişkê wî di destê wê wehşan de ne. Yanê tim bi vê hişmendî girîng e em tevbigerin, xebata me jî wisa bibe. Her kes çawa mamoste Comert jî got, çirayekî wisa mîna ziyareta li Şengalê gelê me yê wir, çanda wir, dîroka wir, gerek em wisa lê binêrin, wisa lê xwedî derkevin. Rast e niha dijmin dewleta Tirk tim di mesela Kurdî de hem 40 vê 40 50 salî dawî hereketa modern a hereketa rizgariya azadiya gelê Kurdistan bi felsefa Serok Apo beriya wî jî Rûtînekî dewleta Tirk hebû, tim hîn bûbû, yanî her tişt dizaniya, kîngê li ku derê serî hildidan, mîna çakûçekî, balyozekî ser wan de dihat, têk dibir, ama dema têk dibir wî dizaniya hindik kesan ji nav wir alî xwe bixe, îxanet, xeta îxanetê, xeta hevkariyê pêş bixe. Wisa eva bûbû rûtînek. Yanî her kurdekî jî wisa dizane lewma pênase dikin dibên hereketa pkk hereketa serhildana bîstinehemîn e. Îşte dewlet hîn bûbû, kurd jî hîn bûbûn. Yanî hînên rûtînekî bûbûn tim serî hildidin, dewlet diperçiqîne, komkujî çêdike, jenosîd her kes wisa hîn bûbûn. Ama di vê Ê dawî de wisa nebû. Ev rûtîn hat pkk ev rûtîn Serok Apo ev rûtîn xira kir. Niha dewlet 40 sal e gotin bi hereketa azadî re şer dike. Gelek tecrûbeyê xwe çêbûn. Gelek yani şoreş wisa ye, şoreş organîzmakî zindî ye. Mêjiyê wî ye, destê wî ye, nigê wî ye, dilê wî ye, rihê wî ye, her tiştê wî ye. Yani em herîk tiştekî temsîl dikin. Huner tiştekî organekî şoreşê temsîl dike, gerîla organekî, serokatî organekî, her tişt vî şoreşê tamam dike. Ez barim çareser bû tu karî jî Çareser bû baş. Her tişt êdî em giştine yani şoreşê li hember şoreşê jî şoreşekî dijmin e. Yani eniya şore eniya me şoreş û Hember şo devrim û qarşî devrim dibêjin ya. Niha êdî em gihîştine belkî her salê re dibin salê fînal nizam çi lê ama konjuktura dunyê li Rojhilata Navîn hindik kes pênase dikin şerê sêyemîn û nizam çi meriv dema li dunyê û li Rojhilata Navîn dinêre êdî rastî hindik tişt li cî xwe rûdinin. Êdî êdî em bêjin lîstikek ber bi perde dawî diçe. Yanî wisa ye. Lewma jî her kes dixwaze qezenc bike. Dewleta Tirk lewma jî dixwaze mezin qezenc bike. Yanî tenê ne îktîdara Erdogan û MHP tam niha ene li pêşin ama sedsala paradîgmayê vê dewletê heye. Dixwaze ser tunebûna Kurda, koka ji Kurda biqelîne, ji ortê rake. Belkî van nekariya pêk bîne. Êdî ber bi dawiyê hat tam digihîşt ama pkk bi hawara Kurda re hat êdî nû da vejînekî nû îşte wek panzdeh tabaxê damezirandina partî û berxwedana zindanan û hemî şoreş êdî ev tişt nû da zindî kir niha dewlet her sal yontemekî diceribîne wek we pirs kir yanî par jî ev tişta meşand meha nîsanê de wisa îsal jî ama Îsal ez dibêjim dewleta Tirk hinek hêviya xwe bi wek we got bi kurmê daran ve girêde, kurmê darê ve. Yanî ev dixwaze ev xetê hevkarî, xetê îxanetê hêviya xwe bi wir girêde. Yanî hêviyekî mezin e. Dijmin hêviyekî bi hêviyekî mezin ber ku sala par têk çû yanî ordiya xwe şeş meha di wir de sikiniya şûn ve kişand. Îsal jî eva çar meha derbas bû xeberekî bîle çênake. Yanî eger dewleta Tirk teyrekî, tenê teyrekî ji pkk, Hereketa Azadî lê bixe wî bi awakî he manşet dike. Ama xeberek bîle derbas nabe di wir de. Yanî têk diçe. Ama Em bêjin yanî zerarê mezin jî digîne yanî ev keç hevalan mamosteyan bas kir yanî ev gerîla we jî got bi qudretekî mezin bi fedakarî bi vînekî mezin li hember vî. Û NATO li ber xwe dide yanî bi hemî çekên kîmyewî her ke her ro em dişopînin. Yanî ev hêv her du alî jî dixwazin mezin qezenç bikin. Yanî hêviya dijmin ê herî mezin ku îsal dixwaze biceribîne hindikî pişta xwe bi hundir hundir qelsiyê me ew xeta îxanetê xeta hevkarî bi wir ve girêdayê. Niha em demeke wisa de diborin rastî jî xeterî jî avantaj jî pir mezin in. Yanî xeterî wek yanî eger tenê em vî barê bihêlin ser pişta gerîla her kes bi karê xwe tev negere, her kes bi berpirsyartiya xwe tev negere em dikar xeterî pir mezin e. Ama avantajê vê demê jî mezin in. Yanî tim dibêjim cara yekemîn e her çar welatên netew dewlet Kurdistan dagir kirina di nava aloziyekî mezin de ne. Eva derfetekî mezin e. Konjonktura dinê derfetekî mezin e. Yanî ev şerê gerîla ê HPG, YPJ ê jinên Kurd li hember vê DAIŞ'ê di vîjdana gelên alemê de nirxekî mezin damezirand. Eva tiştekî ku dîplomasiya me sed sala bixebitiyana nikariye tiştekî wisa biafirîne. Yanî gerîla bi berxwedana xwe dîplomasî jî afirand. Belkî di dewletan de ne, hikûmeta de ne ama di vîjdana civakên sivîl de rastî mîna hêviyekî mezin çêbû wek berxwedana jinê jî. Mesela mamoste Xemgîn jî got yanî ev şera şerekî demdirêj bû. Şerên demdirêj de meriv her du hêl jî berv çawa bêjim şer tiştekî xira dike yanî şer ne tiştekî hesanî ye. Ama hereketa jinê Fikra azadiya jinê, felsefa Serok Apo ê azadiya jinê wek çawa ku însanek di behrê de bixebite can simîdîkê bavêje wî, hereketa azadiya jina Kurdistan hem şoreşa me ji fetisandinê xilas kir bi fikr û felsefa Serok Apo hem jî di nava alema dinê de rûmetekî mezin Ciyekî mezin, dîplomasiyekî mezin, kulturekî mezin ava kir, ne tenê bû hêviya me, êdî bû qibleya şoreşên cîhanê ê jinan. Niha ev avantajekî mezin e, avantajê herî mezin ew e. Me dît yanî di Rojhilata Navîn de hemî welat askerî, sosyal, polîtîk, çandî, ehlaqî hemî têk çûn. Yanî li ber çava bi li Sûriye kevir ser keviran a. Însan di behra de fetisiyan. Li Tirkiyê em dibînin yanî êdî gişt her tişt riziye. Li Iraqê têdî heman wisa. Ama li Kurdistanê şoreşa Kurdistanê Felsefa Serok Apo, paradîgma li Rojava hemî bala dinyayê dikişîne. Yani di nava wî cehenemê de tiştekî sîstemekî ku erê sîstemekî bi hemû gelan re. Em bêjin civaka Tirkiyê eva sed sal e yani ev Kemalîst û ew dîncî û ewana wisa xwîna hev bixwin têr naxwin. Sed sal e civaka hala hev nayîne. Li Iraqê wisa şîî û sûnî tedî hevdu ser jê dikin li her derê wisa. Ama li Rojavayê Kurdistanê qudrata ew felsefa vê hereketî hemî ol, bawerî, reng, civak, gel bi hev re dijîn. Niha dimîne ser yanî ev şoreş gihîştiye vê merheleyê. Ama vir şûnd em dikarin ça vê şoreşê mayînde bikin, biparêzin. Êdî belkî rola herî mezin ê hunermenda em dikanin çi bikin, em dikanin vê şoreşê çawa nefes bistînin wek min got yanî organîzmakî mezin e. Yanî çi eger em milên vê şoreşê ne wê demê em dikarin em ê çawa em rola xwe dikarin bileyzin an em şaş dileyzin. Eva pirsekî mezin em ê ser bisekin. Em ê êdî tam jî ji vir dest pê bikin ji ber ku destpêkê de mamoste Xelîl got em hunermend in, em ê siyasetê xeber bidin. Ji ber ku ji xwe siyasetmedar têra xwe dipeyivin a rast civakê de dengê wan têr tê bihîstin. Civak kêm zêde fikrê wan jî zane. Carna ji bo guhertina tiştna hinek nêrînên cuda lazim e. Rewşenbîr bin, nivîskar bin, hunermend bin. Carna ew dikarin tiştê ku siyasetmedar nebînin jî bînin ziman. Tam da di vir de weke mamoste Diyar got, rast e rolek girîng dikeve ser milê hunermendan ji ber ku niha ev tiştê ku em behs dikin ji hêlekê jî di. Dewleta dagirker bi van êrîşê xwe yê ku bi dehan salan dimeşînin, normalîzebûnek şer normalîze kirî li ser civaka him Kurd him Tirk. Yanî heta deh sal berê jî belkî dema ku çend gerîla ya jî çend leşker jiyana xwe winda dikirin ji her du hêla jî reaksiyonek çêdibûn. Lê ev ne deh salê dawî de em lê dinerin êdî elimandinek çêbû yanî qebûlkirinek çêbû. Ev rewşa heyî, rewşa aloz, rewşa şer hate qebûlkirin. Hevala jî got ji xwe di Rojhilata Navîn di wir şer hebû û di va ne deh salê dawî de li wira jî ji ber ku her der agir pê ketiye normalîzebûnek çêbû. Dewletê jî vê bi zanebûn da qebûlkirin. Tam di vê noqtê de tûra ewilî de me got hemberî vê ya çawa merê ji vê kemînê derkeve. Û ji bo ev normalîzebûn ji holê bê rakirin, dîsa vîjdanê civakê bê leqandin, vîjdanê civakê hişyar bibe, bêguman ji siyasetmedara zêdetir hunermend dikarin vêya bikin. Yanî romanûs dikare vêya bi romanekê bike, helbestvan dikare bi helbestekê bike, stranbêj, muzîsyen dikare bi muzîkekê bi bandor vêya bike, sînemager dikare bi filîmekî bi bandor vêya bike. Çimkî çaxa îro herî zêde civak ji tiştê wisa bi bandor dibin. Vê noqtê de li gora we hunermendên Kurd, rewşenbîrên Kurd di vê pêvajoyê de erka xwe, rol û mîsyona xwe tam pêk tîne yan na hege pêk nîne sebebê vê çi ye? Bele. Niha berê girîng mirov terîfa vê bike dibêjim ji bo ku were fêmkirin. Dewleta Tirk li ser du linga hatî sazkirin sedsal berê. Berê Îtîhad Teraqî wana berê xwe dan ku em ê bibin Tirkî wa Asyayê bi Azerbaycanê û nizam ku derê. Pişt re jî Mistefa Kemal berê wan da Ewropayê ema îro jî nîvî mayî. Ne bû Ewropayê ne çû bû Tirkî. Yani benim vê tarîfê ew du ling çi ne? Yek li ser tunekirina Kurda ber ku hetanî asta dewletê êdî wan Ermenî tune kirin. Bêm Asûrî, Kildanî derewna gişkî tune kirin, Rum tune kirin, Pondos tune kirin yani Laz. Tenê mabî Kurd. Kurd jî di gelek ewa de heta di avakirina cumhuriyetê de bile bi kar anîn. Lê lingê li ser hatî avakirin girîng Kurd werin tunekirin. Ji bo ku sade bibe Irqê Turk yan jî nijada Tirkî ki ew bimîne. Ji xwe nasyonalîzma heta niha ew dikin jî ew e li ser wê dimîne. Erê netew dewlet e. Ya ya wana ketî astikî ewa faşîzm ji ber ku Îtîhad Teraqî bi xwe ew çîka wê faşîzm bûye. Erê li ser wê bingehê çêbû. Niha Ev lingina yek jî îrtîca bû. Niha ew lingê îrtîca ew ê ku jer dibişte dîn wanî dîncî û olperest dewlet ket destê wan ayne hevna bûn ew ê dewletê. Rêvebirê dewletê di niha ew in. Erê. Ew linga çima lingê kurd? Ev lingê kurd jî ev dewleta sedsal in li ser vî dixebite. Stratejiyê xwe, planlama dewletê gişkî li ser Qanûnên ku derxistine yanê zagonên ku derxistine wa ji barî îskan û nizam çi evna gişkî ji bo tunekirina vê miletî girîng di aliyê çandî de di aliyê çanda kurdî girîng ji orte were rakirin dîrok girîng were rakirin. Me dî gelek tiştî dîrokî gelek sîmgeyên kurdî gelek û ziman jî hema hema li ber tune hanî gihîştiye ber tunekirinê. Niha tunekirina miletekî Tenê bi leşkerî nabe. Bêguman. Hew artêşên xwe yên din hene. Artêşên xwe ku jê re yasa derdixînê bi yasayê, bi perwerdeyê, bi zordestiyê ne. 50 salî berê me dîtin wek yekî Kurd ku derê dewletê bû yekî Kurd ku derê we dî kî bi Kurdî xeber bide tu rûyê wî. Kesî newirî xeber bide yanê ew bêm çanda me, zimanê me, nasnameya me nîvî helandî. Yani gandî astikî ew ê. Û artêşên ji bo tunekirina, qirkirina çandî hew xwe nera zêde xurt kirî ji artêşa leşkerî pir xurttir e. Na yani di vê derbarê de tê bijê çi eleqa vê na bi vê şerî re ye. Eleqa xwe herî mezin di vir de ye. Em wek civak eger ku girîng e şerê gel bimeşînin yanî gel tevî vê şoreşê di her alîkî de tevlî bibe. Ew ruh pê gerek e. Yani ruhê ana ruhê çanda te ya nasnameya wî. Î nasnameya birî ber tunekirinê. Yani nasname û kes ne di vê xemê de. Yani gotina min çawa kes ne di vê xemê de? Bêguman şoreş di vê xemê de ye. Piraniya civakê di vê yekê de dijmin ew ê distînê. Yani dikanê mewziya qezenc bike. Em vayê meselen di aliyê çandî de dibînin, di tevî hewqane re bedel, tevî hewqas fedekarî, tevî hewqas tekoşîn bi hezaran gundê me şewitandin. Hewqas gelê me koçber kirine. Va tenê li bakur lê li rojava çi kir, lê li başûr çi kir? Yanê em dibînin ku li her derêkê bi her rengî dişewitîne. Niha Başûr me giş em gişkî dibînin ji tiştên li wira bêm ji tîcaretê de bazirganiyê de bigir heta tiştên hunerî, çandî yanê ew çanda dewletê Tirkîtiyê xistî hemû dera. Bêm wek mîsal tenê di aliyê hunerî de bifikir, bawer bike her li derîkî Kurdistanê, li Tirkiyê û nizam li ku derê bêm ew jiyana erebêsktiyê, erebêskî, şêwaza erebêskê li derêkê nayê girtin, her niha herî bêtir li wir tê girtin. Rast. Yanî hîn li wira pere dikê. Her kes jî zane erebêsk çî tî çi ye. Yanî jiyana we çawa çawa berbat e, çawa ji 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 kesên ku bi ewê narkotîkê dikevin bîle xerabtir e. Niha eva tenê îşgalekî coğrafya ne bi îşgalkirina ruhî îşgalkirina ruhî ya çandî ya hunerî di her derêkê de êrîş dike. Min berê carekî ser bernamekê digot Va rêzefilmên Tirka hene te dî vê 20 salên dayî wana hêz gelekî da vê evê. Li nava welatên Ereba da 24 welatên Ereba hene bû nîqaşkî mezin. Bû nîqaşkî mezin ser rêzefilman ber ku hinekî bêm terzê erebêskî li wir jî dimeşê. Wisa bî ku şaîre rabûn dîwan li ser hinek tiştina çêkirin. Nizanim bû nîqaşkî mezin pişra gelek welata qedexe kirin. Û ev çi ye, ev êrîşkî çawa li ser me? Ber ku ketin ferqê. Niha yê me em hîn beşek ji me Kurdan em hîn ne di vê ferqê de ne. Mixabin em ne di vê ferqê de ne. Dema ku em behsa nîqaşa hunera hunerê dikin, hunermenda, rewşenbîra em behsa wan dikin, ya çavê me tenê yani ez vê wek rexnekê dibêjim ji gelek derdoran re. Çavê me tenê ew çend kesên ku bi destê dewletê popûler bûne em wana rewşenbîr dibînin. Ewna ne rewşenbîr in. Rewşenbîrên me wisa hene ku bi sala çeka xwe jî di destê wî de ye, pênûsa wî jî di destê wî de ye. Fikrê xwe her demê jî qet tu cara him tekoşîna xwe dike, him bi fikrên xwe civaka xwe dewlemend dike. Yani em vana jî înkar nekin. Hunermendên me jî wisa hene. Demek şerê me yê herî mezin di aliyê çandî de, di eniya çandî de vê aliyê çandî jî gel girîng e vê şerî bike. Ew wezîfa dema ku em dibên gel tevayî tevlî bibe, mesela ruh e. Tu bi ruhê xwe jiyan bibe. Ewele Comerd digot, gotin digot, yani her yek bi şehîdekî re jiyan bike. Ew tê çi manî? Em bi ruhê xwe vê dikanin, em wek hunermend jî, em vê dikanin bi gelo bi ewê xwe re, bi ruhê xwe herî hindik bi şehîdekî re jiyan bikin. Amîze ki em va hevalina belkî me bi sedan hevalên bi hevalên şehîd re me jiyan kirî, me xebat kirî, gel me çûn û çûn û şehîd ketin. Pekî ez dikarim tenê bi bîranînkî wî şehîdî re ya ew bijînim. Wefadariya min tenê bi wî re bê, ez li gora wî jiyana xwe, heyata xwe, hunerek ku ez çêbikim ez li gora wî bikim. Hevna gişkî pirsin e ku mirov rûbirû xwe bike. Tevlîbûna şerê gelêrî hinekî wisa çêdibe. Ê niha meselen tu li eniya dijmin mêze dikê, şerê ku ew dike di her alîkî de herî bêtir jî bi artêşa herî mezin di aliyê asîmîlasyonê, pişaftinê de di wê de dike. Belkî me warin ser wê mijarê, ser wê mijarê biaxivin. Ema şerê herî mezin di wir de dike û mixabin hinek mewziya jî distîne, ez wê dikanim bêjim. Belê mamoste. Wê navberê de hevalên me re jê jî agahî dan. Balkêş e dewleta Azerbaycanê jî ev rêzefîlmê tirkî qedexe kirine bi hinceta ku gotine zimanê me xerab dikin. Lê dîsa hezar mixabin li Başûrê Kurdistanê em dizanin hin hunermendên stranbêjên mere nikar bê hunermend jî ya rast stranbêjên tirk ku derkevin dervî Edîrne kes wan nas nake bi milyon dolaran pera didin wan bi rica minet derdixin li Başûrê Kurdistanê konsera bi wan didin kirin. Ev jî herhalde rûreşiyeke mere hêşe. Belê mamoste diyar em ji te dewam bikin. Ev tora duyemîn me dîsa bi pirsa te ew kiribû dest pê kiribû. Belê vê rewşê di tu dikarî çi bêje heval Xelîl anî dereke balkêş ji bo ku rol û mîsyona hunermendan pêk bê hevalê Comert jî got gerek mirov hîs bike. Lê xuya wek mamoste jî got di qada leşkerî di pêşketina ku nikaribin çê bikin bi taybetî di ev çend salê dawî de di dagirkiriya îdeolojîk de çunkî vana hemû dixwazin îdeolojiyekê, îdeolojiya tirkîtiyê, îdeolojiya kapîtalîzma modern li ser civaka me jî bidin rûniştandin. Di wê hêlê de xuya yê hin encam li gora xwe bi dest xistine. Li hemberî vê wê gavê lazim e têkoşînek bi çi rengî bê kirin? Kî me got hunermend rewşenbîr jî di vê têkoşînê de çawa ku li çiyê şervan pêşengiya vî şerî dikin, di qada êrîşa îdeolojîk de jî hunermend û rewşenbîr fermandarê vî karî ne, artêşa vî karî ne. Çawa dikare bi rêbazên çawa pêşî li vê bê girtin? Belê. Niha tedî gelek caran dibêjin ya hunermend vîjdanê civakê ne. Vîjdan yani vîjdanê civakê ne. Ez jî dibêjim hunermend heman wextê de peywanê yani nobedar in ya dema civak ji civakê bêtir ewkê wî vekirîne çavê wî guhê wî dûr dîtina wî vekiriye. Ji xwe ji bo wê hunermend e. Herê ji bo wê hunermend e. Girîng e niha em dibînin ku yani ev dijmin ya jî me civaka me miletê me dixwazin hîne Jiyaneke bê rûmet me hîn dikin yani me dixwazin me hîn bê jiyana bê serokatî, jiyana bê rûmet, jiyanekî bê helwest hemî tiştan normalîze dikin. Normalîze yani carna yani wisa dikin ku li welatê me şer tune yani ev şerê li Kurdistanê dibe li wir nabe aslında li Pakistanê, li Hindistanê li ciyekî din dibe. Dixwazin atmosfereke wisa çêbikin. Lewma jî Wezîfa hunermenda ev e. Di dîrokê de jî em dibînin gelek hunermenda yanî rê nîşanî hunermend civakê daye. Bala civakê kişandiye hende xeteriya. Ya jî em bêjin wezîfekê hunermend ji bo çareserkirina pirsgirêkê civakê de destnîşan bike, rê nîşanî bide. Yanî ronakbîr, rewşenbîr e hunermend lewman yanî ronahî bike rêya. Gelo civaka me de wisa dibe? Mesela yanî em dengbêjê me na dinêrin, dengbêjê me na rastî jî em bêjin mîsyonekî pir girîng û lîstine. Yanî em bêjin gelek efsane, dîrok, hemî ziman bi rêya dengbêjan hatiye îro. Yanî xebatekê karekî baş kirine lê dema tu li ewka wan dinêrî, dema sosyoekonomîk, polîtîk dema wê konjektura wê demê dinêrî tamam mîr û beg di oda wan de, axayê wan yanî qonaxa wan de ji bo wan dengbêjî kiriye. Em nikarin wan re bêjin we çima wisa kir nizam. Yanî di mijara strana wan de zêde pirsgirêkî civakê hin cara heye ama hin cara Pesnê axakî jî daye, pesnê begekî, belkî qe heq jî nekirî ama pereyê wî ew daye. Ama bi hereketa azadiyê re yanê ji bo hunermend îtîbar çêbû. Hunermend bû xwedî nasname. Hunermend êdî dikare ew jî kedekî bide vê şoreşê. Ev çerxa şoreşê tu dibê fire digerîne. Yanê bibe diranekî çerxa şoreşê hunermend ê herî salan. Gelo hunermend em dema li vê demê dinerin hunermend dikare an nikare? Hunermend kî ye? Ev gelek pirs. Divê em bersiva jê re bibînin. Yanî pirsgirêkê me hendekî di vir de ye. Yanî em aîtê kîjan civakê ne, aîtê vê gelî ne, ev gel di kîjan demê dîrokê re derbas dibe, pirsgirêka vî çi ye? Em tim dibêjin pirsgirêka civakê me azadî ye. Pirsgirêka azadî li Kurdistanê ê her zindiyekî pirsgirêka xwe ya azadiyê ye. Dar û berê me, însanê me, ew heywanên li çiyayê me dijîn, hemî pirsgirêka wan azadî. Ber ku her roj bombe, baran, heps û zîndan. Niha hunermend gelo çiqa vêna fêm dike? Yanî hunermend acaba tenê stranan bibêje ji bo kêfê, ji bo dawetê acaba ê dengxweş tenê dikare îşte wisa behsa kir yanî wisa tenê va tişta bike an Pirsgirêkê civakê fêm bike, balê bikişîne, xeteriya bibîne. Min goya yanî ev li hember şoreşa me, şoreşekî dijmin jî ev şer dike. Dixwaze her tiştî vala bike, bê wate bike, bê mane bike. Yanî faliyetêkî wek mamoste Xemîl jî got gelekî bi hemî amûrên xwe, bi eskerê xwe, polîsê xwe, hunermendê xwe, her tiştê xwe. Bi çapemeniya xwe, bi wî medya xwe yê dîjîtal her tiştî dimeşîne. Yanî wisa ye belkû dixwaze qezenç bike, mezin qezenç bike. Ê hunermend çiqa em vê demê, xeteriya vê demê em dibînin an jî hin caran em bi zanebûn an nezabûn em dika em dibin amûrê vê dewletê. Yanî ji li hember gelê xwe carinan eger meriv nezan bû, meriv xwe nepîvê, xwe nezanê, hunermend gerek tim xwe bipîvê li ku ye, li ku sekiniye. Gotinê xwe, resimê xwe, stranê xwe, her tiştê xwe di wextê wî de bi wêrekî bêje. Ber ku huner ne karê tirsonek û nezanan e. Gerek hunermend zanîbe, dîroka xwe zanîbe, zimanê xwe zanîbe, pirsgirêkê civaka xwe zanîbe. Tiştên ku kes newêrî bêje hunermend bêje. Biaxivê. Tiştê ku kes newêrî bike hunermend bike. Tiştê xirab nabêjim yanî ji bo gel. Niha mînak li Kurdistana Başûr yanî mamoste bas kir alî çandî de alî ber bi yanî qirkirinekî ku bi destê xwe bi nezanbûna xwe çêdikin. Yanî her kes özenmiş yan dixwazin wek bibin hunermendê ereba, hunermendê tirka her kes yanî çand navê bajarê kurdî ye ama çanda ku psîkolojîk di wir de dimeşê rihayê ew tirkî ye hemî yanî ez tim mînak didim li Hewlêrê mastê Hewlêrê pir xweş e wisa ama Dema diçin dukanê dibe ka mastê Tirkiyeyê li ser ewka Tirkiyeyê. Halbikî ê Hewlêrê di xilika de çêdikin wisa xweşik tama wî jî hindikî jî dişewitîn û wisa bîna şewatê jê tê. Ama diçin ê ku fabrîkasyon ew ji wî bihatir e. Min çarê çend cara pirsiye min got çima hûn mastê Tirk ev ne xweş e hûn çima vî ma ya dibê na. Mînak yanî ev çand algî wisa pêş xistine yanî çandekî wisa rahê wan ber bi dagirkirinê çûye. Niha hunermendê Başûr ya her kes diaxife li dewleta Tirk 50 meqarê xwe li wir çêkiriye. Ajantî pêx pêş dixine. Her roj suîqasta çêdike. Yanî bi destekê hindik kesan bi pera dikire. Yanî xetekê hevkarî ez ne ji bo ez her tim dibêjim yanî ji bo hemî pêşmergeyan nabêjim. Pêşmergeyê Başûrê Kurdistanê pêşmergeyên qehreman tê de gelek in. Wana ji bo Kurdistanê xwîn rijandiye. Kurdistanê diparêzin. Ewana ne tenê girîng e nebin Pêşmergeyê Başûrê Kurdistan ê her çar parçeyê Kurdistan. Pêşmergeyê me gişk wan. Erê. Wekî gerîla çawa gerîlayê azadiya Kurdistanê ewan e tim dibê. Lê hindik paramîlîter, hindik di bin navê pêşmergetî de hindik kes ji wana desthilatdariya hevkarî ê îxanetê wana bi kar tîne. Hindik kesan digire li hember gerîla xeta digire îşte gerîlan şehîd dikin. Hindik pêşmergeyê ku di nav wan de xwe îşte dijminatî PKK dikin em ji bo hemiyan nabêjin. Ama hindik çeteyên ji derdora anîne dixwazin me dîtin yanî gerîla şehîd xistin. Yanî hunermendê Kurdistanê du peyvan newêrin ji bo wî bêjin ya Propanda PKK nekin yan jî propanda tiştekî din jî nekin. Tenê rastiyê, heqîqetê bêjin. Ya welat Başûrê Kurdistan hatiye dagirkirin. Hunermend çima newêrî? Yanî çima newêrî gotinekî bêjî? Lema dibêjim hunermend. Kesî ki ne gel dibe ku newêre. Ama navê te hunermend e tu gere bêjî ya bê ev şaş e. Ev dewleta Tirk her roj tê li vira qereqolê xwe çêkirine êdî Kurdistan dagir kiriye. Gerîla hebûna gerîla herî bêtir Kurdistana Başûr gerîla diparêze li wir. Yanî gerîla hebûna gerîla kes bila ji bîr neke. Li wira herî zêde ji bo mîsogeriya desthilatdariya gelê me ya jî yê hebûna gelê me li yê Başûrê Kurdistanê ye. Gerîla tune be wana nikanin sê roja li bi dewleta Tirk sê rojan wan heftekî wan li wir nahêle yanî me dît. Ewana jî dibînin. Yanî hunermend ditirse. Hunermend yanî gerekê netirse va tiştana bêje. Yanî em hunermend xeteriya herî mezin em xeteriya ku li pêşiya civakê ye, xeteriya li ser gelê me, pêşeroja gelê me, pênc salê din şûn çawa bibe, rewşa Başûrê Kurdistan çawa bibe, ê Rojhilatê Bakur çawa bibe, rewşenbîr, hunermend em mecbûr in. Eger em salê 50 de bihatana dinê dema dengbêja de, tamam ev barê me tune bû. Ya jî em deh salê din şûn de bihatana dinê, em 2040 de em bibûna hunermend, kesî va lo gazinc lomana ji me nedikir. Em hin huner mecbûr in. Em hunermendê vê demê ne. Vê demê de jî gelê me di rewşekî pir di bin yanî şerê hebûn û tunebûnê ye. Hunermend çawa dikare pişta xwe bizivire? An jî çawa dikare yanî alîkarî bike? Eger alîkarî neke jî çawa objektîf Neyê lîstikê dijmin, ber ku dijmin xetekî navberê jî çêkiriye. Dibê neçe cem Hereketa Azadî, li vî navberê bisekin, tu çi dixwazî bike. Yanî xeterêk wisa jî ev nayê qebûlkirin. Yanî em dikarin hunermend bi hevalên xwe yê hunermend re em vî tiştî nîqaş bikin, girîng e em vî tiştî bi hev re ne tenê bernamek têrê nake em li ser van tiştana bisekinin. Ez tenê tiştekî dixwazim bêjim, hevalê diyar behsa ew kir. Bûyerekî wisa îsal rû da min 20 yanî hevalekî nêzîk axifî. Niha berê gerîla daxuyanî da di dema vê şerî de dest pê kir şûn da ha yanî berî mehekê du diya li aliyê Amêdiyê û derna Gerîla berê daxuyanî kir ku bi cilên gerîla heta hinek koruciyên ku ji bakur bi artêşa Tirk re hatine derbas bûne, hinek ji artêşa Tirk bi cilên gerîla li ser gund gundiyan li gelek deveran ew çêkirin wek bi tehdîd çêkirine û heta hinek çalakî kirine hinek kes jî hinek Kesên pişmêrge şehîd bûne bîle. Berî ku ev bûyer çêbibe gerîla bi xwe li herême daxuyanî dayî. Gotî tiştekî wisa ye yanî bila haya her kesî hebe. Niha piştî wê jî dema ku ew çalakî kirin hinek kes jî şehîd bûn. Carek din ew kî wisa kirin ku Gerîla hatî li pişmerga xistî pişmerge şehîd ketin. Lê demekê bi şûnde ev derket ku ne rast e. Niha li Başûrê Kurdistanê dewleta Tirk, mîtê Tirk sîstemekî lîstikê komplokî wisa çêdike ku ser navê pêşmergeya hindik li hember gerîla îxanetê dikin. Yanî girîng e pêşmerge Pêşmergeyê qehreman ê rast, pêşmergeyê rast ê ku xwe pêşmergeyê hemî Kurda dibînin gerekî misadê nedin vî tiştî. Ber ku dewleta Tirk dixwazî navaroka pêşmergetî jî yanî sankî pêşmerge hemen dijminê dikarin bi her birayê xwe re şer bikin. Dixwazin întibakî û re wisa çêbikin. Gerekî pêşmergeyê Kurdistanê Misade nede ev kesên ku sîxuriyê dewleta Tirk dikin, mîtê Tirk re kar dikin, hemî tişt ser navê pêşmerge tê hesibandin. Gerekî pêşmergeyê Kurdistanê ji her kesî bêtir wan kesên ku bi mîtê Tirka re kar dikin, ber wana bigirî teslîmî yanî wana misade nede. Ber ku her tişt navê pêşmerge xira dike. Yanî her tişt ser navê pêşmerge tê hesibandin. Em dizanin pêşmergeyê ku Naxwazin şerê birayê xwe bikin, li hember dagirkeriya dewleta Tirk disekînin. Kesên wisa hene ez bi xwe jî nas dikim. Ama hinek kesên ku tên lîstika dewleta Tirk, lîstika siyaseta hevkarî, îxanetê gerekî berî her kesî pêşmergeyê Kurdistanê misade neda van kesan e. Belê. Mamoste Cömert me te hinek sekinin bo pey peyvê ve dike. Hevala qal kirin yanî di rewşê kusa di ku xuyayê ji bo ku him ev êrîşên dewleta dagirker bên sekinandin pêdivî bi piştgiriya gel heye. Ji bo piştgiriya gel hem li çar perçeyê Kurdistanê bi taybetî jî li Başûrê Kurdistanê bê qezençkirin mamoste diyar jî got yanî lazim e hinek hunermend pêşengiya vê bikin. Ji ber ku wextê ku di ba civakê de ji ber ew êrîşên îdeolojîk normalîzebûnek çêbû bi civakê êdî ew xetera li ser wan tê meşandin ne di ferqa wê de be yan jî tirs hebe. Di vê noqtê de dîsa ê ku wê civakê hişyar bike ya jî ê ku wê cesaretê bide civakê, wêrekiyê bide civakê hunermend in. Vê noqtê de rast e hunermend her yek ji we jî yanî bi deh hezaran şopînerê wan hene muzîkê xwe çêdikin. Lê tabî ne tenê em behsa muzîsyena dikin. Hemû rewşenbîr, nivîskar, heta rojnamevan. Vê noqtê de yanî çima heta niha ev têrê nekir? Belê heval. Ya we jî got ya rewşenbîr, ronakbîr, hunermend. Vana normalê xwe de pêşengê gelê xwe ne. Dîrokê de însan mêze dike heta roja îro rewşenbîr, hunermend, em bibêjin ronakbîr dibêjin ronakbîr ronahiyê dide civaka xwe. Yanê vana Ne girêdayî em bibêjin partîkê yan jî em bibêjin îdeolojîkê yan jî tiştekî feqet rastîkî li ber çavan wexta ku dibîne bi derûniya dil û fikr û ramanê xwe wî dike em bibêjin resmekî, sûretekî, nîgarekî, wî dike romanekî, wî dike destanekî. Wî dike dema me îro de em bibêjin tiyatro û sînema her beşê hunerê we çawa ku got. Nika hunermend ra çi lazim e ya? Heval Mezopotamya erdê Kurdistanê em nika bibêjin yanê sedsala ku derbaz bû hetan roja îro ya Xweda her bi hustê wî de ewladê miletê Kurd ketiye ya. Şaîrekî dibêje, dibêje wexta dibêje çûyî tu Kurdistanê, tu dixwazî deste gulekî daynî ser qebrê em bibêjin şehîd. Şehîdan qebristanê negere dibêje. Her bi hustê wî qebristanê rasterast jî were yê hevalê. Yanê Dêrsimê bigire, em bibêjin Şêx Seîdê Pîran bigire, Gilî Daxê bigire. Derbazî yan ji Helepçe bigire, Enfalê bigire, vanan sereke tişt in. Lê bi nivî de jî bi sedan qetlîam û em bibêjin ewladê miletê Kurd ketiye vê axê yanê. Pekî çi dixwazî şehîd temam her bi hustê wê derê de. Aliyê din de Tu qehremanî dixwazî bavê min. Hanî yek yekî ra dibêje ey qehreman e, egîd e, wa ye, wa ye hunermend. Car caran bi destanan dernivîsîne de. Dengbêjê me hevalê me jî anîn ziman. Mesela destanê wer hinekê nivîsandine. Rastê rast jî yanê roman in. Yanê Homeros dibêjin ya destpêkê destana ke em bibêjin ewkê de wexta Yunanan de nivîsandiye. Yanê pir ewik nebe înan ke Qasî wî destanê me hene dizanî? Ew ê ku wî nivîsandiye ketiye dîroka mirovahiyê. Ê ew jî heye qehremaniyê egîdî û Ê zanabûyîn tu dixwazî bavê min. Yaw zanabûyîn heval îro ewladê miletê kurd taybetî hevalan jî anî ziman jin ya dîroka mirovahiyê de hetan roja îro cara yek emîn bi hezaran deh hezaran Jin dibêjin da, namûs dibêjin, evîndar dibêjin, evîna min dibêjî yan jî dayika min dibêjî, xwişka min dibêjî, çi dibêjî bibêje. Çawa nêzik dibî? Lê feqet vanan îro bûne ferîştahê demokrasiyê, mirovahiyê. Nika sed bibe, du sed bibe, hezar, 2000 bibe tu yê fanatîk in hemdem de. Bavê min 40 salek bê navber diherikin serê wan çiyan da û deşt û zozanên Kurdistanê da. Ew jî temam dinya qebûl kiriye. Îcar bûne mînaka mirovahiyê bi hezaran jî ji Amerîkayê tên, Kanadayê tên, Awustralya. Min carê dîsan anîbû ziman bîranînekî ya pardon şahîkî meşê cîwanan hebû çûm 23 dewletan cîwan hatine ketine nav. Ama ji min daha xweştir kurmancî xeber didin. Ya belayê dinyayê jî bûye. Yanê dibêjim felsefe dixwazî bibêjî. Ya 6000 sal me gava din got Girê Mirazan. Derket 12000 salek cara yek emîn felsefe li ser Mezopotamya axa Mezopotamya Kurdistanê de şîn da bela bû. Serok Apo bi wî felsefê de Ronesansa Rojhilata Navîn bi wê felsefê hem dema ku mirovahî tê de derbas dibe dibe nefesê mirovahiyê temamî cîhanê. Ew jî heye. Yanê çi heye îro aliyê din de jî va nirxê ku te derxistiye holê îro jî ber çavan de ya însan wa şerê em bibêjin dewleta Tirk û Hêzên parastina gel mêze dike ya heval wellahî lal dibim. Ez nika belkî xwe xwe re xeber didim. Raste rast jî nikanim bînim ziman. Yanî wa lal dibim. Hem xweşikbûyîna wan, rindiya wan, tu dibêjî dawet e, tu dibê seyrangeh e, tu dibêjî wexta ku xeber didin. Hemû jî 18 salî ne, 20 salî ne. Ya vana zarokê te ne. Yan jî em dibêjin başûrê Kurd e. Çiqas siyasetmedarê Kurdan hene. Evê ki salê wan gehiştiye zanane, em bi pêşengtiyê dikin, rewşenbîr in. Yaw carê keçika xwe mêzeke, carê jî wana mêzeke. Carê lawê xwe mêzeke, carê wana mêzeke. Ew 18 saliya xwe de, 20 saliya xwe de lawê te, keça te li mal de, va jî serê çiyan daye. Bû bi gor wê were hîdayetê. Yanê va banga min hemû Kurdan ra ya. Ya însanê ki ketiye hindik însanê ne dikevin ya. Hevalan jî anî ziman tişt namîne tê de. Yanê maneviyat, madiyat, mirovahî tiştê bî vana normalê xwe de pir ninin ama pir kirine. Yanê vanan ra çi qehremanî dixwazî? Mesela qorîcî. Ya tu Ya tu mêze dikî tu nika hember kê da hember ewladê xwe da. Min di roj berê navê nebêjim ama ji Şirnaqê ew kî hal û wextê xwe cî daye yekî hatibû zarokê xwe li vê dêre ne. Got Comert hewkê ew jî yanê ewka xwe daye feqet hez dike. Lê feqet hewkî jî mesafe disekine muxtarê heremikî ye. Got şivanê me hebû du tene Zarokî wî ketin nav partiya wî jî dizane ke hikûmeta ji welatparêzî heye. Got keç û xort hema hema panzdeh roj berê ya çûn ya derketin serê çiyan. Şivan dizanî anî ziman yanê dixwazim bêjim çi dixwazî heval? Kurdan çi xwestiye? Yanê bi catê xwe, bi fikr û ramanê Serok Apo û ecdadê me dîrokê de Tiştekî hazir kirine ew jî servetekî em bibêjin edebîyatekî, çand û hunerîkî zêrîn e. Çi bû me? Girê Mirazan. Eynan Girê Mirazan 350 ew ê ke em nika dizanin rewşenbîrê, fîlozofê, zanistên, edebîyatçiyên em bibêjin çawa be Homeros em Fîrdewsiyê mîna em bibêjin Îranê hene. Ji bo vî jî çi dixwazî Erdiz? Tenê tiştekî heye ki dest û milê xwe bidin hevdin û me gava din jî got, em gerekî rewşenbîr, ronakbîr her tişt dibêjin pêşengê me îro her tişt ji me re hazir kiriye. Kilam dibêjî kilam, destan dibêjî destan, roman dibêjî roman. Yanê çi dixwazî bibêje te re afirandiye. Yanê sentezê destpêka mirovayê hetan roja îro gom dem û zeman her tişt derxistiye kerem ke dibêje xwedî derkeve. Belê mamoste. Hevalên hêja 20 deqeyê me dawî maye û mijarek me dawî maye. Dixwazin wê jî fikrê we bigirin. Va rojên borî de li Bazîdê li Agiriyê konserek hate lidarxistin. Konsereke bi şatafat wê jî teqez dîtiye û Nava medya civakî de jî gelek hate nirxandin, niqaşkirin. Ev konsera ku xuyayê ji aliyê malbateke ku piştgiriya dewletê girtine, hikûmetê girtine û di va heft heşt salê dawî de bi taybetî pêş ketine, dewlemend bûne. Konsereke wisa bi şetafat çêkirin û hunermendên Kurd jî wek Xeyro Abbas û ê tê naskirin Tara Mamedova dawet kirin wira de derketin ser dikê. Erê Yunus Agirî jî. Vê noqtê de tam tiştê ku em behs dikin na ji hêlekê de êrîşeke hem ji hêla leşkerî ve hem ji hêla îdeolojîk ve çandî ve êrîşên qirkirinê hene. Em behsa rol û mîsyona hunermendan dikin. Hem jî li hêlekê de. Konserek wisa ku mere nizane li Kurdistanê tu dibêjî qey li Îspanyayê jî li Amerîkayê jî li welatekî din em bêjin Ewropa çêdibe ku qet ev tiştê em behs dikin ne li wir e. Ji wê hêlê de dîmenek balkêş bû lê a hîn balkêştir di cîkî wisa de cihgirtina hunermendên Kurd bûn. Mamoste Xelîl tu vê rewşê vê nakokiyê çawa dinirxîne? Yani wek gava çûnî min gotî ev artêşa ku ji bo pijavtinê, ji bo asîmîlasyonê hewqas mezin e ku tenê ew ê bifikir dewleteke, derfetên dewletê jî wisa ne, tenê va sosyal medyayê mesela gelek ciya de xwendî wek gişka jî xwendî dibê bi yanî 100,000 bêtir kes wek memûr tenê karê wan li ser sosyal medyayê dixebitin, xebatê dikin. Karê wan ev e. Ew tenê aliyê sosyal medyayê. Ama wek dewlet, wek saziyên xwe, wek bîm pergala xwe karê wan ê sereke Wezîfeya xwe yê sereke çawa çerxa asîmîlasyonê berdewam bike. Vê dema ku şerê din dike di ewa asîmîlasyonê dema ku dike wî çawa wek moral ji şerê xwe re yani bi şerê xwe re wî jî berdewam bike. Ber ku va şera qirkirina çandî, qirkirina leşkerî ku dike ji hev din ne cuda ne, gî bi hev din re ne. Ya aborî ev ne gişkî wek wek çerxekî bi hev din re dizî virê, yani bi hev din re dike. Di va yekê de encama distîne. Em wek civak, wek gelê Kurd Vay girîng e tim zindî jiyan bikin ku em vay zindî jiyan nekin nika li ber xwe bidin. Tu tê tune kirin. Dixwaze çanda te, hebûna te, her tiştî te tune bike. Di her tiştikî de. Ev dewlet yani ji bo vê yekê ewa stratejîya xwe ye, armanca xwe yê sereke ev e. Karê wê girîng e çanda kurdî were tune kirin, ewa zimanê wê, rengê wê, her tiştikî wê, urf, adet, Çawa ku hemû tiştê bêm dîrokî tune dike, xwezayê tune dike, her tiştekî bi hevdî re vana gî bi hevdî re dimeşin. Niha di vê derbarê de em girîng îtîraf bikin, kêmasiyên me hene. Yani em wek Kurd, wek hîn bi temamî li hember vê yekê li ber xwe nadin, li hember vê yekê dernakevin. Gelek derdorên ku ji vê yekê re hazir hene. Niha ev pergala dewleta Tirk pergalekî wisa desthilatdariya niha xwe re derdorekî dewlemenda çêkir. Ava kirî ev derdora. Bêm ji du hezarî vir de gelek caran bûne şahîdê vê yekê. Eva berê sermayekî dewletê sermayekî wan hebû. Mizek şûna vê sermayê sermayekî din ket tê. Sermaye berî çû yek din ketî sermayekî bi têklîn xwe, bi dinyayê re, bi her derikê re di hundir de û çawa vê desthilatdariya ser linga di xizmeta vê desthilatdariyê de sermaye çawa tê bikaranîn. Kesên ku duh qet ne dewlemend bûn niha dewlemend bûn. Niha wek çawa dibên mirovên kar an jî îş adamî dibêjin a îş adamiyê dixwe wisa mutehîdê dixwe hemû ew dixwe Gelek tijî bûne. Di vê şerê asîmîlasyonê de, di çerxa asîmîlasyonê de vana gişkî bi kar tînin. Belê. Di her derikê de. Di avahikirinê de, di çêkirinê de, di çêkirina rêya de, di ya bendên ber ava de, di her derikê de ev sermane dixebitin, kar dikin. Niha di aliyê çand û hunerê de jî vê yekê dikin. Em gişkî zanin ji roja ji ta ji 2004 a 2005 a Vir de li ser saziyên me yên çandî, yên hunerî zextên çawa çêbûn. Demik hat hundir saziyên me tevayî vala kirin. Çiqas mirov ji hundir saziya dema ku ev TRT 6 vekirin çiqas kes kiriyan. Belê. Ne? Yani gelek kes kiriyan çûn di saziyên wan de xebitiyan. Civak çawa bû? Kurd wê demê gelek şok derbas kirin. Ya ez mînakekî wisa bidim ji bo were fêmkirin. Yo Xelîl Xemgîn hunermendekî me yî Kurd e, diyar hunermendekî Kurd e, xizmet hunera Kurdî dike, nav û dengê xwe çêbû ew bû, ya va milet mêze kir û roja din ji bo dewletê hunermend e. Ji bo sîstemê, ji bo ew ê ne. Belê. Însana şokê wisa kişandin. Rast. Berê wisa kirin, navî wê projeyê jî hebû ku çawa gotin projeya rêvebirîkî ew ê bû MÎTê. Wî ev proje kir. Me piştî wê gelek ew ê din dîtin. Sazî çawa hatin qedexe kirin, çawa girtin wa qeyûm çima avêtin ser wa şaredarên me ne? Hewqa şaredarê gel çawa qeyûm avêtin ser û îşxal kirin. Wisa bû ku wek gava çûnê we gotî hemû tişt xwestin normalîze bibe. Normalîze bibe. Niha di vê pêvajoyê de jî êdî dest bi tiştê dosa dikin. Kesên derdorên me, kesên ku hunermend in, kesên ku navê wan çêbûne, ewê wan çêbûne, ya dibê tu wek comerd çi jiyan bikî te? Were jiyanekî xweştir ê me em îş adamî ne, perê me hene, dewlemendiya me heye. Kesên ku navê di wan hene, kesên ku ewê di wan hene, vanê yek û yek dikişînin. Ji bo ew ê xwe Dikişînê ba xwe bi vê rengina yanê mesela ew navên we gotine gelek ji wana berê hinek wana nava me de bûn. Ne me ew xistin hunermend. Yanî me bên bi wala nikanî stranek jî bigotana, nikanî bigotin jî botin baniyana cem ew de. Ne bi mana ku ez wan biçûk dibikim dibêjim. Na ten ere rastiyekî wisa ye ku va tekoşînê saziyên me hene Wa sazîna ket dan wana, me wana pîşkêşî gel kirin û niha jî em gel re dibêjin. Yani vana zarokên me ne. Ema mixabin zarokên bêxêr in ez wisa bêjim. Lê rastî ne wisa ye. Dejenerekî ecayîb digerê ev dejenere ku Kurd in û çanda wan ne ev e. Çanda wan ne va stranît ku Diyar dibîje, Comer dibîje, nizam kî dibe. Çanda wan ne ev e. Çand Girîng moderîn be, girîng îşte bi lampid wisa bi wek wê konsera we behs kirî. Heta kesên derdorê me dîsa derdorê vê tekoşîna Kurda yên ku li ser navê keda vê tekoşînê wek hunermend hatin naskirin wek kesina rakirin modelê di cilid xwe bên bazirganiya cila dike îşte modeciyê nizam çi ye modê cilê xwe bi modê cilê wan wer tê vê modê derkeve tê bosa ew bike yani tiştên hana populîzmê ku herî bêtir ê ku tiştekî civaka me tê de tune bi vana pêşkêş. Belê mamoste. Bibore me dixwaze dirêj sohbet bike lê dem jî kin e em naxwazin mafê hevala jî bixwin. Ji kerema xwe heta hûn karibin bi kinasî em fikr û ramanê we jî bigirin bi taybetî derbarê vê konsera dawî de. Ez lez û lez bêjim rastî jî ez girîng dibînim wek mamoste Xemîn hinekî wisa Ma sankî meriv masûm bibîne ne ez wexsa masûm e he ne masûm e. Belkû li Kurdistanê çalakiyên hunerî çala hemî tişt bê xeberê şerê taybet çênabe. Di vê bi taybetî jî vê demana de daxuyaniyekî çi dibêjin konferans protestoyek konserek Tiştek bê xeberê dewletê û bê xeberê şerê taybet çênabe. Ez wexsa masumane nabînim. Yanê ji bo ku bê fêmkir hindikî ev kesên ku tevlê bûne jî ez yanê bi zanebûn tevlê bûne. Wî konserê jî ji bo xebat dema pêşiya me wek fîşekeke îşaretê dibînim. Yanê xuyayê pê dema pêşiyê de pêşiya me de hindik wisa bikin ber ku dixwazin min goya me dixwazin hîn tiştên yanê hindik tişt yan sanki li Kurdistanê şer tune normal biye her tişt normal e gul gulistanlik her tişt xilas biye dixwazin atmosferekî wisa yanê însanan ji şoreşê qut kin aslında bingehê de stratejiyekî wisa ez dibînim. Yani ev kesê ku tev li wira dibin dibêjin ya li Kurdistanê şer e ne xema me ye. Her roj bombe tên barandin ne problem e. Bi hezaran însanê we di hundir de ew ne îşê min e. Ev dijminê we ne dijminê min e dibêjin. Yani objektîf tê vê maneyê. Yani meriv eger navekî lê bike Navekî nankortiyekî herî mezin in. Aslında meriv dikare navekî din jî lê ke ama yanî mixabin dewlet dixwaze çawa di alî siyasî de qoriciyê çêkirin dixwazin qoriciyê hunermenda jî çêbikin rastî. Yani xetekî wisa danîne pêşiya wan e. Tevgêra me berê me digot hunermendên avê şîrîn. Yani ew xeta nîvî de di wir de disekinin ema ew sekina xetê nîvî girî alan ewî cî aslında xizmetê dijmin dike ne xizmetê şoreşa me dike. Ber giring e nankortî nekin. Yani ev mîkrofonê ke em pê stran dibêjin ev Rewşa ku em dikarin kurdî bistirên, ev dikê ku em derdikevin ser hunera xwe pêşkêş dikin, ev hemî bi hezaran ewladên vî gelî, bi keda xwîna vî gelî çêbûye. Ev ne propaganda ye, em ne murid in jî. Yoksa konserekî normal, konserekî em ne li dijî konseran in. Bila şaredariyê me re gelek konser çêkirin. Ama Gerekê hunermend me goya xeteriyê bibîne. Yanî di vê şerê ha de em dizanin kî ew konser damezrandine jî, kî çê dike. Yanî wisa ne ya îşte konsere ez hunermend im derdikeve. Ne wisa ye ya. Çawa wisa ye? Çima ê dinan qedexe dikin? Çima nayênin hunermendê navenda Mezopotamya derkevin? Yanî ev girîng e ew wan kesanan nankorî nekin. Hindikî xwe bipîvên, zanîbin derdikevin ku vê nankorî, vê şoreşê bi keda vî gelî nekin. Yanî zanibin ev rojana bi çawa, bi çi hat, bi çi kedî hat afirandin ku da hunermend jî dikanin em xwe xwe bêjin, stranê xwe bêjin. Yanî bila nankorî nekin. Mesela Xêro Ebas, ez wek mînak bêjim. Carekî çû Bêm wa bi nezantî kir. Yani gotina te rast e, terbê dibim. Carkî çû got serokê Sûrê, serokê me gişkoyê. Pişra me got te çima wisa got, got min nizanî. Ne. Pişra çû ji birêz Mesûd Berzanî re got, got me heta niha ji kesî re negotî serokê min. Ne pişra. Erê got niha ji te re dibim tu serokê min. Ya xêro te çima tu îhtîyac dibîne tu vê gotina dikî? Yan tu çima diçî seroka re wisa dibêjî? Yan pirsgirêkekî te û seroka ye? Got min bi nezanî ez dikim. Ê ema ez baş zanim Xêro jî baş nas dikim. Zaf jî jê hez dikim Xwedê. Lê. Ema lê. Lê ew cehwerî güven e. Bi wî re tim resmê xwe bê re derdikevî. Yanî mirov Yani çima dijminê hareketa azadiyê. Ew kî wisa. Yani meriv çima îtsiba Xêro ji vê miletî re nikarim. Wala min bi nezanî nezantî dikir. Yani ber ku xêr û nas dikin ji bo mîna. Hemû tişt bi zanebûn tê kirin. Belê du sê deqê dawî du sê deqê dawî ji kerema xwe me li ser tiştê ku hevala gotine fikrê te jî bigirin. Nika heval hunermend eger dibe ez hunermend im ji bo gelê xwe jî xizmet dike çi jê re lazim e? Qîmet bizanin, bikin tacê serê xwe, madiyat jê re lazim e û em bibêjin hezkirin jê re lazim e. Ez 35 sal e ke hema hema der û dora vê hereketê de hunerê de wa diçerixim. Yanî sînor da têm der. Neketime hundir. 35 sal e ez bi deh hezaran malan de her çînî de razame, rabûme mîna mala xwe. Dîsan 33 sal e ke destê hevalan digirim, destê însanan digirim, destê welatparêzan digirim. Ew dest girtin mîna ke peymana kaînatê de herê pîroz e, wer dest digirim, wer cewher digirim û cewher didin hev dun. Hezkirinê ki wa. Dizanî ji min re dibêjin çiyê te heye comerd? Min got piskilêta min heye. Yaw çawa piskilêt? Yaw ereba te tune. Na min got piskilêta min heye. Min got teyareyê me hene. Ma hezaran malê me hene. Saziyên me hene. Hemû vana yê me ne. Gerîlayê me hene. Peşmergeyê me hene. Rewşenbîrê me hene. Dîroka me ji destpêkê heta roja îro serwetekî zêrin edebiyat û çand heye. Yanê vê dinyayê de Serveteke miletê Kurd ava kiriye eger hunermendekî hewkî nizanim ama yanî heysiyetê xwe bibe her tişt e ji bo wî. Ew yek jî em bibêjin destpêka vê tevgera azadiyê a wî Kurd bibêjim yek heye ku hunermendeke teybetî dewleta Tirk alî asîmîlasyonê de hunermend Amedê navê xwe çi bû? Kilamê destpêkê gotiye. Celal Güzelses. Celal Güzelses. Celal Güzelses Atatürk jî re gotiye bilbilê şerqê. Em piştî wî Elewiyan da kultur û çand pir pêşeng e. Em bibêjin Dawud Sularî. Ew e. Atê ra vira tişkî bêjim, Mûrî Şesî Güzel piştê wan derdikeve. Nav rakim te wana be. Hevalekî me zîndanê derketibû ji wî re hevdîtinî, hevdîtin çênekiribû rastî hev hatine hewalaniyê de. Gotibû heval re gotiye te çi kiriye, tu çi îşê te ye, tu te ez min nas dikî yanî kurmancî jê re xeber daye. Walla gotiye ez yanî Nûrî Sesî Güzel gotiye ez hunermend im tu min nas dikî ama tu çi îş dikî? Got ez ji bo mesela Kurd û Kurdistanê 27 salan zîndanê de mam. Zanî? Got beriya we tu 27 salan raketiye ama beriya we zulma herê mezin min dîtiye mesela Kurdistanê de. Gotiye ew çi ye? Kilamekî Nûrî Sesî Güzel heye Tirkî dibêje dawiya wî jî nakaratê wî da jî dibêje ki Ax lê demo, wax lê demo, ez heyrana bejna te mo. Îstanbulê da vî Tirkûbarikî da dibêje û polîs digirin tirin Beyoğluyê da digirin tirin heval qet pirs nakin dev rûyê wî paramparçe dikin dikin heftekî jî li wê derî birînê wî hevkî bisekinin der Tu çima zimanê me xirab dikî? Derxînin huzûra ew kê em bibêjin sawcî. Sawcî jî dibêje ku law me weqes zimanê xwe, çanda xwe, edebiyata xwe tu çima weqes rêzil rûsva dikî? Yanê piştî wî jî hefteyê de felan pîlaq mîlaq derketin. Hemû bi destê kurdan yanê dîsa hunermendê kurdan asîmîlasyonekî berdewam kir hetan ku tevgera azadî derketiye. Tevgera azadî derketiye yek însanê ku ji vê derê nesîbê xwe negire Van saziyê xwe de xwe nede naskirin tune. Yek însanekê nikanê nîşan bidî heval. Ji bo wî jî bira ser bi xwe bin ama rasterast jî weqes şehîd û weqes qehremantî û dijminê xwe jî baş nas bikin. Dijmin ji bo wî jî yanê banga min rasterast jî hevalan jî anî ziman mîna Qorucûkî giran giran dest pê kirine em bibêjin yanê aliyê çand û hunerê de jî dîsan hunermendê ke em bibêjin yanê cewherê xwe ji vê tevgera azadî girtiye wanan jî dem bi dem wa vedigerin vî cephekê enîkî din jî ji bo çand û hunerê vedikin. Ji bo wî jî avê jî bibêjim heval ew ciyê ke ew konferans ew çêkirin festîval çêkirin wê derê de bîr nekin fêlezofekî mezin heye kaînatê de Ehmedê Xanî heye li wê derê. Bîr nekin li wê derê her bihustê wê derê de Gilîdaxê de sî û bîst û heştan de dest bike hetan sî û duduyan li wê derê şerêkî dest bi hezaran deh hezaran xûna însanan heye. Însan wexta ku çû wê derê bi navê wanan gerekî derkeve ser sahnê heval. Belê. Tenê hevokek her kî hege em karibin Ez dixwazim ev hevalên bila hişyar bin hindekî jî sebir bikin. Ev faşîzmê têk biçe cardin wek em ê huner sahneyê me yê şatafat jî çêbibin bila neyên lîstikê dijmin. Yani vir şunda jî eger ewana gazî kesên wisa kirin bila neçin yani vê sebir bikin hindekî sebir bikin. Yani dewleta Tirk bawer dike ku vê şoreşa me têk bibe na. Kesên derkevin wan konserana ew bi dewleta Tirk bawer dikin. Ew dibên Kurd wê sernekevin. Na, bila sebir kin em ê serkeftin ya me ye. Em ê disa wa sahneyê mezin de bistirên yani. Belê. Mamoste Xelîl hevok Serkeftin a me ye. Belê. Baweriya me heyanî dawiyê heye şoreşa me ye bi ser keve, Kurd ê bi ser kevin. Belê. Belkî em bibînin nebînin ama em bi ser kevin. Dîsan tenê hevokek mamoste. Tamam. Ez Qadrî Yildirim bîr tînim. Qadrî Yildirim du sit rûpel ji bo Ehmedê Xanî rexneyê dewleta Tirk dike û dewleta Tirk şexsê Ehmedê Xanî de qetlîamekî pir mezin ew kilama ke ew strana pardon pirtûka ke em bêjin Mem û Zîn vegerandine mîna qetlîam qebûl dike 200,000 jî tenkîtê wî hene ez wî jî bîr tînim. Û gelek gelek spas dikim hurmetê Ez jî weke hevoka dawî dixwazim vê bêjim di pêvajoyê wisa krîtîk de bi rastî jî di navê mayîn de tune ye. Wekî rehmetiyê Orhan Dogan jî gotine ku pir manîdar û xweş hebû digot kî derekê heger zulmek hebe û tenê mafekî mînî tifkirinê hebe ez ê ne tifî ê go zulmê dike ê go temaşeyî zulmê dike bikin. Va gotina em xelas bikin. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Hêvî dikin me demeke xweş bi we da bi derbas kirin. Li xwe baş binerin û bimînin di xweşiyê de. Dema we xweş.